Belê temaşevanên hêja pirsgirêka ku di navbeyna Hoza Cibûr û hêzeka ku bi sera Sûriyê ve rejîma Sûriyê ve ya çendîn roj in berdewam in. Di navbeyna aliyan de jî şer jî derketiye ku ev vê yekê aloziyek li bajar jî dirûst kiriye li bajarê Hesekê. Girêdayî vê mijarê ku Hoza Cibûr hêzek mezin e li bi taybetî jî li bajarê Hesekê li Rojavayê Kurdistanê aliyên Kurdî jî girêdayî vê mijarê daxuyanî belav kirin, destnîşan kirin ku êrîşa hemberî nirx û nêrîtên civatî ji alî hêzên ku pêwendiya wa li gel rejîma Sûriyê heye kiryareke ku nayê qebûlkirin. Her wiha Hoza Cibûr ji aliyê rejîma Sûriyeyê daxwaz kir ku artêşa ya ew ew grûba ku êrîşî civata Xoza Cibûr kirî bê hilweşandin, her wiha serokê wê ku bêrêzî li hemberê serokê Hoza Cibûr jî kirî ji Hesekê were derxistin. Ev mijar li Rojavayê Kurdistanê çendîn roj in mijarek sereke ye ku li ser tê axaftin. Bêguman rewşa ku li Hesekê jî rû dayî alozî di nav bajêr de jî dirust kiriye û daxwaz tê kirin ev pirsgirêka ku di navbeyna aliyan de heyî bi şêweyekî were çareserkirin. Her çend ku Rûsya û aliyê rejîma Sûriyeyê jî gelek caran hewl dane ku ev pirsgirêk were çareserkirin, lê hîn jî pirsgirêk li bajarê Hesekê berdewam e. Alozî di navbeyna Hoza Cibûr û ew hêza ku êrîşî Hoza Cibûr kirî pêwendî li gel rejîma Sûriye heyî berdewam dike. Bilê temaşevanên hêja ev ev rewşa ku rû dayî ji alî Serokê Xoza Cibûr ve jî daxuyaniyek hate belavkirin. Di wê daxuyaniyê de hate ragihandin ku ew ew kesê ku serokê wê hêzê ye ku ser bi rejîma Sûriyeyê ve ye ji Hesekê were derxistin, wekî din jî ew hêz were hilweşandin û cihê ku ew lê dimênin radestî artêşa Sûriyeyê, artêşa rejîma Sûriyeyê were kirin, ji ber ku di navbeyna va her du aliyan de li Hesekê ev aloziya ku rû dayî dikare berdewam bibe. Heta niha ji aliyê rejîma Sûriyeyê ve jî hewl hatine dayîn ku ev pirs bê çareserkirin, lê ji alî rejîmê ve beramberî ew hêza ku nêzîkî wa ye tu kiryarên ku di erdê de hatine nîşankirin tune ye, lê ji Xoza Cibûr re hatiye destnîşankirin ku ew dê her hewlê xwe bidin ku Ev pirsgirêka wan çareser bibe, belê temaşevanên hêja Şêwirmendê Civata Hosa Cibûr ji Hesekê mêvanê min e Ekrem Mehşûş. Silav bo te birêz Mehşûş. Destpêkê de dixwazim bizanibim egera vê aloziya rû dayî ev problema di navbeyna Hoza Cibûr û bireya ev ev aliya ku bi ser rejîma Sûriye ve ye çi alozî bû, çi pirsgirêkê rû da? Ser çava êvar baş û hemû guhdara bin. Rastî tiştê çêbû îro pênc roj mecmuat ji bên difa wetenî vana ne esker in ne leşkerî ne û ne medenî ne vana bil esas dewlet îtibar zeîf bû vana anîn ê heme bêkar in ne karê wan e. Xistin nav xwe de û wana karê wan milet talan kirin, seyarê milet dibên, xaniyê milet dibên, perê milet dibên, yek digirin, ji ehlê wî pera distînin û bi rastî ev pênc sal yanî Hesekê pir wez'ê wê ne baş e bi wan re. Va berî çend roja, berî teqrîben pênc roja hatin Birê Serok Eşîr Birê Serok Eşîra me ê Cibûra hatin li şari'ê lê xistin. Çima ewî têkeliya wî bi hevala karî wî bi hevala bi xweserî heyî diherin cem wan tê kar meşi şêxê mêrik elem tên cem ê xwestin risalak bikin Îranî û rejîmê û bi rastî ji bo kes nerin cem xweseriyê û îhanet kirin ber millet. Vêya li me zehmet bû bi rastî û îro pênc roj îro xelas kin û sibê xelas kin, muhafiz careke dibê me xelas kin. Ê leşkerî Sûrî divê em ê xelas kin. Îro berî saetek Rûsa hatin û çûn a wek bê milet dîtin, heme eşîra dîtin, heme pêkhatî dîtin, ji Kurd, ji Ereba, ji Êzdiya, la giş jî mewcûd bûn û wela yanî hatin wek bê du saet rûniştin û got karê me îca em ê herin karê xwe bikin, ev e ya divê em ji vir rakin. Nebû teqrîben saetek, saet û nîvek rûs civîna me bi Rûsar hebû xilas bû. Kekê Ekrem, belê, Kekê Ekrem berî çend rojan gava vê mişkilê rû dayî, rûs jî ketine nav bêhna we de gelo ti çareserî çênebûn, ti lihevhatin çênebû di nav we de? Na na nikarin pê. Dewlet biryar pê girt, qirarek derxist gewî wek bê bineqilînin, mêrik qebûl nake û mêrik wek bê nema bi wan jî vedigerîne. Yanî mêrik mêrik Belê. Yanî Yanî bi rastî mêrik nema a kesî dike yanî wek bê mirin ya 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 mirin li cem wî nemayî. Ji mirinê pê nemayî dev ji cî bernade û ne bi gura ê muhafiz û ne bi gura ê mesûl ne bi gura ê mesûlê Şamê gura kesî nake. Dewlet dewlet di vê meselê de çi dibêje Kekê Ekrem dewleta Sûriye? Dewleta Sûrî dibê bîna xwe li me fireh bikin û em ê wî rakin û em ê wî rakin û me biryar girtî bi Xwedê nikarin rakin. Mêrik wek bê ciyê xwe girtî dibê ez narim û esker kom dor xwe kom kirine eskerî wî ne yanî ne leşker in û ne medenî ne. Ev wek mecmuat qilêr ê ê metlûb ê ê muxedirata ê ve giş li dor wî ne. Dewlet dibê bîna xwe bi me fire bikin û bi rastî em nema mecal heye em bîna xwe fire bikin ke eşîr mumkin e yanî îro sibe Xwedê tiştekê ne baş bibe. Kekê Ekrem, Kurd di vê meselê de helwesta wan nêzîkahiya wa çawa ye? Siyasetên Kurda, eşîrên Kurda di vê meselê de? Walla me re bext bêje bi rastî hemî pêkat pîkatî kurd wille file wille hemî eşîrê ê ji dervî Hesekê û kurd bilexes roja ewilî bi mer sekinîn û çi lazim e em cahiz in û amade ne. Mersela kurd bi rastî biratî ye ne mersela ino walla ji bo tişkî na na bilesas ji berê kokek baş heye. Û merselê dinê ê alem ji veya aciz e ca ev tişt çêkir. Ev tişt gişim mer sekinîne. Daxwaza we çi ye kekê Ekrem? Gelo ev ev alî di murabbe emnî de ne jî? Daxwaza we çi ye? Hûn ê çi bikin? Wallah me dixwest vey ev qilê rakin, ev qirêj rakin û em tişkî naxwazin dûrî Hesekê kin ev metleba me yî lakin yebdû nikarin yê bi Xwedê îca ez dibêjim û em naxwazin vî çi em ez ê heq em ê heqê xwe bi destê xwe bidin jê jê pêv nema. Belê. Gelek spasiya te dikim Ekrem Mahşûş ku ji Hesekê tu li gel me bû.